Rastî jî niha em weke rojnamegerên jin, rojnamevanên jin li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê em li ser mîrasekê dijîn. Mîrasê ku rojnamegerên jin yên ku di xeta heqîqetê de şehîd bûnî ji me re hiştine weke Gurbet Elî Ersoz, Deniz Firat, Nûjiyan Erhan, Bi rastî jî wana dikarîbû gavekî dîrokî bi taybet aliyê rojnamegeriya kurdî de ji me re bihêlin. Ji ber ku di çert û mercên zehmet de di çeperên şer de beriya ku ragihandin ango lingê bingehîn yê rojnamegeriya jin li Rojava were danîn bi rastî wan xebat daye meşandin, wan ev rê daye diyarkirin û ev xebat derbasî Rojavayê Kurdistanê jî kirine. Ji ber wê yekê Îro em wan ji xwe re weke pêşengên heqîqetê dibînin bi taybet weke rojnamegerên jin. Yanî mirov heger bala xwe bide li Rojavayê Kurdistanê jî me got yanî bandorek wê pir mezin hebû. Van kesên ku ev pêşengtî kirinî ji vê xebatê re mirov bala xwe bide yanî li herêma me di nava şert û mercên zehmet de di nava civakeke ku nedihiştin jin serê xwe derî re derxe di nava sîstemeke ku jin kole kiribû Ne ji mafê wê bû di her dezgehê de bi taybet dezgeha ragihandinê de karê kar û xebatê xwe bike. Em dinêrin îro gavekî pir mezin hatiye avêtin. Hema bêje li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê xebatên yanî kesên ku cihê xwe di nava ragihandinê de digirin, dezgeh û saziyên ragihandinê de digirin 80% hema bêje hemû jin in. Ji bilî wê, ji bilî kesên ku cihê xwe di nava jinên ku cihê xwe di nava saziyên giştî ragihandinê de digirin, wek em bêjin Televizyona Jin TV, Ajansa Nûjîn Hango Jin News, her wiha Radyo Star. Bi rastî jî ev xwedî girîngiyeke pir mezin in ku îro xebatên xweser yên rojnamegeriya jin di herêma de tên meşandin. Rêveberên wê jin in, kemîravanên wê jin in. Nûçegihanên wê jin in. Yanî saziyeke bi jin hatiye parastin. Bi rastî jî mirov yanî heger lê binêre ne bi hêsanî ev sazî û ev jin gihiştine vê astê bi zanebûne. Ev jî xeta ku van hevalên me yên şehîd me bi nav kirinî ji me re hiştinî herî dawî jî Dilîşan Îbiş û gelek kesên din ku di vê riyê de şehîd bûnî îro ev mîras ji me re hiştine. Bi rastî jî mîrasekî ku mirov dikare tu dikarî bi salan li ser bijî. Mîrasekê ku tu dikarî pê li hemberî dagirkeriya herî mezin li ber xwe bidî. Weke ku îro dewleta Tirk bi taybet rojnamevanên jin dike armanc. Herî dawî her du rojnamevanên jin Gulistan Tara Hîro Behadîn kirin armanc. Bi rastî jî ev mîrasa ku ji me re hatiye hiştin em dikarin li hemberî her cûre êrişan ber xwe bidin û weke rojnamevanên jin em jî soz didin ku em ê li ser vê xetê bin, em ê bikaribin hîna kar û xebatên xwe bidin meşandin û xwedî li soz û keda van şehîdên ku ev rê ji me re bingeha wê danîne û em li ser dimeşin, em ê hîna bi xurtî xebatên xwe berdewam bikin. Dewleta Tirk a dagirker gelek muhawele hewl da ku jin bin erdê bixe, îrada jin bişkîne, lê nikarîbû. Weke ku me rewşa dawî dît, heval Gulîstan Tara we hîro Behadîn me dît çawa dewleta Tirk dagirker we hedef girt li Silêmaniyê, dixwest îrada jinê rojnamevan bişkîne ku jinê rojnamevan rastiyê dernexin holê. Bi rastî ev tişt dihêlê em bêhtir rojnamevanê jin em xurt bibin. Bi rastî em wek rojnamevanê jin em li ser şopa şehîdê xwe Şehîda Gulîstan Tara we Hîro Behaeddîn em ser şopa Gurbetlî Arsoz in. Şehîda Gurbetlî Arsoz ew jî rojnamevan bû. Pir zor û zehmetî dîtin berê ji ber ku dixwestin rastiya jinê derxînin holê, rastiya jinê bişopînin. Jinê rojnamevan berê gelek tokoşîn kirin, gelek dixwestin rastiyê derxînin lê ev dewletê desthilatdar nedihiştin, dixwestin îrada jinê bişkînin. Bi rastî rojnamevan em weke rojnamevan em aniha gelekî tekoşîn di hundirê xwe de dikin, çi pêşkêşvan bê, çi nûçegehan bê, çi ê derkevin şer, bişopînin, rastiyê derxînin. Bi rastî em gelekî em tekoşîn dikin di hundirê xwe de ji bo em rastiya gelê xwe derxînin, ji bo her kes rastiya vî gelî bibînê. Rojnamevantiya jin ser du esasa bûn, esasa ku çawa tekoşîn dikê, muwacehê dikê ku bigihê asta ku ew dixwazê û esasa dî jî ya bîna ya ku xwe ava bikê. Di milê ragihandinê de xwe ava bike. Anha em weke rojnamevanê jin em zêde bûne. Ji ber ku me dît çawa rojnamevanê jin ê berê çawa zehmetî dîtin heta hiştin ku jin bibe rojnamevanek herî xurt li Başûr û Bakur û Rojhilatê Sûriyê li her derê li her çar parçeyê Kurdistanê em dibînin rojnamevanê jin pir bûne, zêde bûne. Ji ber çi? Ji ber rojnamevanê jin ê berê tekoşîn kirin. Ez weke rojnamevaneke jin û Kurd ez hêvî dikim ji hemû rojnamevanên jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku xwe pêş bixin di milê ragihandinê de sînora bişkînin û ji xwe re esasekî baş deynin ku bigihên asta ku ew dixwazin di ragihandinê de û xwe pêş bixin di qada çapemeniyê de. Niha di nav civakê de em bêjin ji bilî şerê ku her kesî nas dike, şerê taybet jî bi ziravî tê meşandin. Helbet ev jî bandora xwe hem li ser civakê dike hem jî bi taybet ku rasterast em bêjin êrîşî jin jî tê kirin di riya şerê taybet re em bêjin. Yek gerek divê rojnamevanên jin li hemberî vê hişyar bin. Ya din jî em bêjin wek ku me jî dît ev sal rastî jî êrîşê bi taybet em bêjin di meha tîrmeyê de ku êrîş li ser rojnamevanan bêhtir zêdetir bû. Mesela di vê salê de hem salvegera hedefgirtina qenala Jin TV bû hem pê re jî hedefgirtina her du rojnamevanên jin Gulîstan Tara, Hîro Behaeddîn û her wiha em bêjin li aliyê din Rojhilatê Kurdistan ku cezayê darvekirinê li rojnamevan û çalakvan Bexşan Ezîzî hat birîn bi hevala wê re yenî û bi hîn bêjin tiştê ku nehatin eşkerekirin hîn ew jî henin. Mesela di girtîgehê dewleta Tirk a dagirker de bi sedan rojnamevan henin ku bi salan e di wê girtîgehê de nin. Ji bilî wê min destpêkê jî anî ser ziman zehmetiyê ku rojnamevan rastî wê tên û ew dikin. Bi taybet rojnamevanê ku nikar wan bi çav bikin ya jî wan bidin girtin ji ber ku tiştekî zelal yanî tiştekî belgeyek nav destê wan tine hicetek nav destê wan tine ku wan bidin girtin êrîşî teknîka wan dike teknîka wan dişkînin got axaftin ji wan dike yani tiştên bi vî rengî jî derdikevin. Li Başûrê Kurdistanê jî dema ku rojnamevan dixwestin herin bi taybet rojnamevanên jin gava ku dixwestin herin kiryarên yan jî hewldanên dewleta Tirk a dagirker ji bo dagirkirina Herêma Başûrê Kurdistanê bişopînin, li wir jî hejmarek ji rojnamevanan hatin girtin. Ev yekaya metirsiyek pir mezin ji desthilatdar û zêhnî bi taybet ê ku rasterast ev xebatê ku jin didin avakirin ku rasterast êrîşî û dijberî zêhniyeta baviksalarî, mêrperestî ya ku bi salan xwe li ser dane avakirin, xwe li ser qirkirina jinan dane avakirin ku ev xebatê tê kirin rasterast êrîşî vê zêhniyetê dike û têkbirina zêhniyeta wê ji wan re ênî pê mijûl dibin ku gelo ev zêhniyeta me têk here, metirsiyekî bi vî rengî ji wan re dide avakirin. Ji lew re em dibînin bi hemû cûreyî ne tenê bi balafirên hewayî ku Rojavayê Kurdistanê wê herî zêde bi kar tînin, ji bilî wê bi hemû awayî êrîşî rojnamevanên jin dike û wan dike hedef. Lê di vir de em dikarin bêjin ku di vê dema hesasê ku em têr derbas dibin ku ji hawirdor êrîş, ji hawirdor hewldanên têkbirina vî kar û xebat û asta ku rojnamevanên jin gihîştine, di vir de em bêjin ku ji her wextî zêdetir, ji her demî zêdetir pêwîstiya me bi taybet wek rojnamevanên jin destpêkê de bi hevgirtinekê heye ku em hemî rojnamevanên jin yekîtiya xwe û hevgirtina xwe daha zêdetir xurtir bikin. Rast meselen ti em bêjin qanûn yan jî dazgehên qanûnî yan jî ti em bêjin qaşo ku bi navê parastina mafê rojnamevanan xwe vî navî yanî vî navî li xwe dikin û ban dikin lê ti zagon yan jî ti parastin ji bo van rojnamevanan nayê veqetandin. Lê em jî xwedî şansekî pir mezin in ku em îro ro bêjin li vê derê Rojavayê Kurdistanê yere jî heyî ku dikare parastina rojnamevanên jin bike. Her wiha wekî wê li Bakur heyî, li Başûr heyî, Rojhilatê Navîn heyî û ser asta heça parçeyê Kurdistanê jî bi navê Rajin kar û xebat didin meşandin. Em jî wek endamê wê ev şansekî pir mezin e ku em bikaribin yanî em wê yekê ji xwe re bikin hêz û em daha zêdetir yekîtiya xwe wek rojnamevanên jin bi taybet xurt bikin da ku em bikaribin li pêşiya hewldanên. ku ji bo têkbirin û astengkirina karê me derdikeve em li pêşiya wan bisekinin û helbet serkeftin û azadî wê bi pênûs û kamîreya rojnamevanan ye ku hertim dixwazin riya heqîqetê ronî bikin wê azadî di riya wan misoger bibe.